Tevî ku hemû diyardeyên siruştî û mehên salê li cem êzdiyan dipîrozin, lê êzidî meha Nîsanê bi pîroztirîn meh dizanin. Loma jê re dibêjin ku bûka salê ye. Di vê mehê de çendîn tişt li cem êzidiya heram in. Ji wan jî ku nabêt ziyanê bi siruşt bigihîn û herwisanê ardê birîndar bikin û jin û jinxwastiyê tê de bikin. Dê Zidxan de vê carê em ê behsa pîroziya meha Nîsanê li nav Êzdiyan de bikin. Meha Nîsanê meheke rengîn e. Meha Nîsanê Rebbil Alemîn dua li meha Nîsanê kiriye. Û Tawisê Melek dua li meha Nîsanê kiriye. Xwe re Melekê Xwedê dua li meha Nîsanê kirine. Meha Nîsanê kulîlka salê, gula salê ye. Ji me digot bûka salê ye. Bûka salê çawa? Weke tiştê rengîntirê î nêvê meha Nîsanê ye. Dibêjiya Peşemî her 12 meh çêkirîna firqa 12 meha balê nîna. Meha Nîsanê meheka rengîn e. Aynê Êzdiya wek aynekî Kurdî kevin wek gelek meha Nîsanê taybetmendiya xwe hey. Di meha Nîsanê de aynê Êzdiyatiyê de nabit zewac hebitin. Anku wekû erafê îctîmaî zewac di vê mehê de heram e. Ev çende ji ber wek rêzgirtinek bo siruştî, rêzgirtinek bo eynî Êzdiya de bo her diyardeke siruştî me xwedawendekê hey. Bi şêwekî giştî siruşt taybetmendêke xwe hey li nav Êzdiya de. Ji ber vê çendê jî em xwe dibêjin baweriya me de em dibêjin nîsan bi xwe bûk e. Ji ber vê çendê zewac çênabitin. Meha Nîsanê pîroztirîn meha li cem Êzdiyan. Çunku cejna serê salê dikefte di vê mehê de, mezintirîn cejna Êzdiya ye dikefte di meha Nîsanê de. Meha Nîsanê destpêka sala Êzdiyan e. Meha Nîsanê meha êkê ye ya rojhilatî û li meha Adarê bi dumayî tê. Meha Nîsanê meheke pîroz e li cem me. Wekî min gotî ji ber cejna serê salê û gelek rê û resim vê cejnê de heyîn û gelek tiştê cidayê teng di vê mehê de. û Êzidî karê xwe îdê dikan. Vê îdê gelek îdeke muqedes e. Tewaf wê pê vê îdê îda serê salê wextê tê ser sala me ye. Em hemû hingî çîne mehderê zehmanî cinik û zelam û hemû çine mehderê xasî lê li wê derê ziyaretî dikeyn. Û keyfê li wê derê dikin û xoşiyê û çine ser miriyê dixwe û êne ve heve li wê îdê. Wekî dî jî hemû. Şolê xwe ve felahyê ve ît meşgûl in vê heyvê. Çengo heyveke rizqê wan, qûtê wan hemû ê teqrîben dikefte di vê heyvê de. Meha Nîsanê nikma Êzidiya geleke qîmet e û geleke mezin e. Yê xemlandiya ji hemû gul û rîhan û beybûna û sîsina. Meha Nîsanê nik Êzidiya geleke mezin e. Çênabit meha Nîsanê zewac hebit. Memnû e. Û çênabit meha Nîsanê tu biçe aqarî axê bi kolî bîniya mal. Ne ne meqbûl e, ne minasib e. Ev e bav û bapîrên me wa bo me gotî. Bav û bapîrên me got hûn Xwedê wê dayîn hûn êzidî her dê êzidî bin. Ser rêya xwe bin. Xwe şewş nekin, xwe şaş nekin, xilmetê bêxêr nekin, direwa nekin, nebûa nekin. Bav û bapîrên me ev newê digotîne me. No em hîka dixemilînîn bi rengê biharê. Kesk û sor û zer û ku em dibêjîn ev meha dinya dixemilit, kesik dibit. Kolana erdî heke neye ew bit berdarekê tiştek nebit kolana erdî gunê ye. Çênabit erd vê mehê de bête birîndarkirin. Ev ev meha meheke pîroz e li nikme Êzidiya. Çû tişt gunê kolan ev tişne birîndar kirin ev tişne ser erdî çênabe. Reb العالمین dua meha nîsanê kiriye meha gerrekîna. Perşemê her roj çêkirîna, firqa her roja nîna. Roja çarşemê şoştin û pûçî û gunekarî tê nîna. Reb العالمین dinya bi kar çêkin û her ev roj çêkirin û her 12 meh çêkirin. Ve peşe em salê tîna ferqa her çar wexta el balê nîna. El xatira sura biharê dixemilîna. Gelek dayne Xwedê el meha biharê tê, el her sê mehê biharê û li meha Nîsanê ve ciha. Ji xêncî her do mehê dî el meha Nîsanê de tê. Zêdebûna salê û hêvînê salê mehê dî jî her mehekê methê xwe dibêja bi hesabin herekê ewek tê de tê. Bes dayîna meha Nîsanê dayîneke zêde ya. El meha Nîsanê Rebel Alemîn dinya kewina. Û hecê tiştek heval ba. Ew ê qumaşê xwe bite delal. Delal. Gelek tiştên dî hene di vê mehê de nabit di eynî êzdiya de bête kirin. Bo nimûne nabit tu ji erdî axê rakey. Wekû parastina vê jîngehê yan parastina siruştî ku siruştî taybetmendiyeke xwe ya cuda we heyt nav eynî êzdiya de. Nabit tu axê rakey ji ber vê çendê ku ew siruşte bête parastin û ew keskiya te bimînitin. Ev renge jî. Eke hindek bên bitir vekolînê bikin û berê xwe bidin ji aliyê parastina jîngehê ji ve ve tiştekî gelekî baş e. Dîsan eynî Êzidiya de di vê mehê de û taybetî cejna serê salê jî ya Serê sala Êzidiya di vê mehê de heye. Nabitin ku tu pezî bi doşî di vê mehê de yanî ku ewî giyanewerî jî mafek wê heye ku giyanewer jî feydê ji wî jî dî biket yan tişkê wî giyanewerî. Ev jî ramanê wê çendê de din ku di eynî Êzidiyatiyê de gelek girîngiyê dete mafê wî giyanewerî jî. Ma cejna serê salê heyî mezintirîn cejna ew rê û resmê ê taybet wê teyîn vê cejnêş. Rê û resmê tu êşik ê herê ê serekî li lalişê tê negêran. Hilkirina fitîla li gunda çêkirina nanekî taybet ew şik dibêjinê sewek û gera nan êk û du. Kela na hîkê em ji bawriya me ziyada demekî erd wekî hîkê bûye nerm bûye ney cebirî bûye. Demê hîk bête kelandin hate cebirandin ew wî wextê em dibêjîn erd wê cebirî. Her wisa hîkê de reng û reng ken ew ji ber xemlandina ya kinyatê çunku di vê mehê de kinyat hemû tête xemlandin bi keskiyatiyê. Gelek heyveke ciwan e li vê heyvê ye kesk û sor û zer e me nevêt van kulîlka û van giyayî û vî ewî pûçkeyn ke çeng û hemû tebîet pê ciwan e jîngeh pê ciwan e nahêlit ye pîs bit bêhna wê xweş e Vê cem Êzidî gelek qedrê wê keskiyatiyê digirîn û îhtirama wê keskiyatiyê dikeyn û wê keskiyatiyê pê çîne sefra û avê lê rûnên em Êzidî wê pûç nakin yanî nahêlîn ew lê pûç bin. Çênabin meha Nîsanê zewaç hebin Nîsan bûka salê ye, bûka 12 heyva ye. Çênabin bûk ew xweş hemû bûka ferestir diket, mûmestir diket. Çênabin Meha Nîsanê bûka bînin. Neye durist e, qanûna diyanetî ya. Çênabiş qanûna diyanetî derkevin. Rê û resmên me hosa ne. Ev erde hemî vê mehê de xir tişt belgê xwe ew det. Yanî dar pişk xwe yanî ew bi xwe di vê mehê de pişkê xwe didin dar. Vêca çênabe tu darê birîndar key dar bi ruh dibit vê mehê de bi ruh dibit. Ev meha xir tişt tê de çêdibit, kulîlkirin, keskiyatiya meha biharê li dev me êziya. Dema li ser serê teyîva, li ser meha, li ser roja, li ser sala, li vê meha Nîsanê, li çarşema a serê Nîsanê, çarşema serê Nîsanê, dibê ha çarşema serê Nîsanê, ha temesûka îmanê. Şîxalî Şêxalê Şemsa xweste dîwanê. Li vê çarşema Nîsanê bû. Û li wextê berî berî meylûnê sala û berî milyarê sala wextê Rebil Alemîn dinya kewinandî sura Tawusî Melek vê vê çarşema serê Nîsanê hat. Hate ciyekî. Hate ciyekî bêguna weka li erdê nesekinî. Hat ser serê ser milê mêrekî sekinî. Ciwamêrek ser milê mêrekî sekinî. Û wî ev dinya kewnan dua li dinyayê kir çarşema serê Nîsanê. Me gelek di vê mehê de meha Nîsanê me gelek helkeft û cejn û xweşî û tewaf wê diheyîn. Her çende yanî bi rastî Demê bite meha Nîsanê xweşiyeke mezin dilê her kesekî de peyda dibû taybetî Êzidiya jî çenku di vê mehê de em wekû meselen wekû xêzan yan wekû jin jî em rolekî mezin di vê digêrînîn bi rastî. Her ji kevin de yanî parastina van bêjîn bîr û bawira û keltora û rêwresmên cejna jî jinê parastîne. Yanî bo nimûne meselen sibeyka Nîsanê em her roj sibeyke wek jin radibin bi Xemlandina dergehên mala bi kulîlkê Nîsanê li gel hindek arî û hindek qaçkê wan hîkên kesk û sor. Li dergehê malê diden ew ramana hatina biharê û hatina cejna serê salê tê kirin. Hêvara cejnê dê çin malê tê ku dû dê gerên dê karê xwe ê roja cejnê ken. Sibeyka cejnê dê çin, sibeyke zû dê çin endek kulkê sor deyînin. Li gel bê navê em dibêjin yê bê nav dê înin sibekê zû bi serê derya vekin û dê çin mala micêwîrî dê zadakî taybet dê çêkin û xelkê gundî dê çite wê derê wî zadî xot û cejnayê ku dû dilê der pîrozî kin lê ku dû her ku hosa kesekî dilê wan jêk mayî bit micêwîrê gundî xelkê gundî li wê cejnê ê ku dû diborin ser xatira wê cejnê. عادات و تەقالیدێت ما عیدا سەرێ ساڵێدا ئەم هەموو سپێدێ شەبەقێ هێشبەری ڕۆژ دەرکەوێت چنە ئاقارە کولیلکا تینن کولیلکێت کەسک و سۆڕ ئێت هەیڤا نیسانێ و تئینینە مالێ و هێڤارا عیدێ ئەم حەموو مال هیکا رەنگ و رەنگ چێتکەین کەسک و سۆڕ و زەر و شیرکی وان حەموو لە لەونا چێتکەین وان کولیلکات ئینین دەرێ خانیەت حەموو غرفێت خۆ ڤەتکەین و وان قالکێت هیکا هەندەکا شتکینین پاقژ کەین پێڤەنین و دەرێ ڤان خاسە گەلەکاژێ یعنی ئینن کولیلکە وان لێ دەت کو ساڵەکە نووە ژینگەهیە جوانە تشت هەموو پوان کولیلکە جوان بێت. Şebeqê, şebeqê diçîn, diçîn kulîlka înîn, kulîlkê Nîsanê. Boçî em şebeqê diçîn? Hêj venebûyne, ît hosa ne, ît ît taze ne, wekî wekî kîşkeke xemlandî ya xwe paqij ket ya ya minasib em diçîn şebeqê diçîn aqarî erdêt êt êt paqij êt paqij ne erdêt paqij dêynîn tixûbê dexla beyara dê herê kişme qevdeke hinde kulîlka dê înet. Kulîlkê nîsan em bêjîn. Û çend xurfe li malê ne, her derê xurfekê dê sê çar kulîlkeka dê pê venên û hindek axa sor dê kene herî û dê dê wê derê de. Ew bi xwe di vê mehê de roja ewil ya Nîsanê şîrê pezî berê meselen heta di wê rojê de pez netînane dehnî. Em dibêjin dan heta nîvro şûnû tînane malê. Di vê rojê de tînane mal ka bexkê wan şîrê wan bixwit. Şîrê ji pezî nedihate dotin di wê rojê de. Hemî têla bo bexkê wan. Tiştê te'l vê rojê de nayête kirin. No heta no em kulîlkê sor derya vedikin em karî no dê ez navê adiyê îro dê bêjim îro ne gunê ye. Kariyê em li gel kulîlka bi derya vedikin wê rojê em dibêjîne kariyê bênav. Kariye te'la em wê rojê navê kariyê nabêjîm devê xwe. Dê bêjî te çî deriyê malê vekiriye? Dê bêjî min kulîlka sor û bênav min a pê vekirî. Nav yani te'liyê nabêj navê çî tiştê te'l bit wê rojê da nayête gotin. Li vê mehê li vê mehê wextê Rebbil Alemîn bi şev çêkirî bi şev çêkirî li vê mehê ruh berda ber ruh berda ber bi şer. Ruh berda ber û xwîn û goşt laşê wan şixulî. Laşê bi şer şixulî. Li vê mehê wextê xwîn û goşt laşê wan şixulî. Li vê mehê xelat jî gihirnê tê. Li vê meha nîsanê ilmê me dibêje xelat kir. Bi şer ev xelat dike. Ev meh meha dayînê ya meha û xelata weziandin ya.